Li bajarê Zebedanî li gundewarê Şamê û di encama şerekî de di navbera Artêşa Azad û milîşeyên Hizbullah, serbazê Hizbullahî yê bi navê Hesen Mehdî û hejmareke çekdarên pê re hatin kuştin. Heruha hejmara kuştiyên teqîna avahiyekê li nêzî çiyayê Qelemonê gihişte 28 kuştî ji çekdarên Hizbullah û leşgerên rejîmê. Ji aliyê xwe de firokeyên şer yên rejîmê bi bêhtirî 15 bermîlên teqîner û mûşekên zemîn zemîn bajarê Zebedanî topbaran kirin. Li gundewarê Şamê firokeyên şer û tangên rejîmê di topbarana bajarê Dareyê de berdewamin. Ew topbaran ji berî 35 rojan de dest pê bûye û rojane bi bermîlên teqîner û mûşekên germahî avahiyên bajar têne armanc kirin. Li aliyekî din li derdora bajar şerekî dijwar di navbera Artêşa Azad û milîşeyên rejîmê rûdaye. Di encamê de serbazekî Ejnad el-Şam yê bi ser Artêşa Azad ve jiyana xwe ji dest da û hejmareke şebihiyên rejîmê jî hatin kuştin. Her li gundewarê Şamê firokeyên rejîma Esed bajar û bajarokên Ğûta Rojhilat bi rengekî hovane topbaran dikin bi taybet her du bajarên Duma û Heresta û di encamê de 8 sivîl bûne qurbanî û hejmareke nediyar ji birîndaran ketin. Heruha û di heman demê de pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê li derdora bajarê Duma qewimîne. قد علمنا قرارتكم بتصفيتنا اليوم عرفتم صار قرار خطي Li bajarê Swêda û piştî kuştina Şêxê Dirzî Wahîd el-Belûs û vekişandina rejîmê ji tevahiya bajarê Swêda duh çalakvanên Swêda perçeyeke vîdyoyê li ser malperên civakî yê enternetê belav kirin. Tê de Şêx Belûs û berî were kuştin di vîdyoyê de dibêje ku Elî Memlûk û zilamên rejîmê gef li me dikirin heger ez piştgiriya şoreşa Sûriyê bikim. و اوامه بکوژن او وها کشتنا البلعوس لسردست رژیم اسد اشکر دبا متمرجل خی قلنا قد علمنا قراركم بتصفيتنا